زرنا بعض الدور السعودية. Me serdana hinek weşanxaneyên Siûdî, Qeterî, Misrî, Libnanî, Kuweytî, Urdinî û Sûrî kir. في دار من إيطاليا وكان في دار من السويد. Weşanxaneyek ji Îtalyayê û yek ji Swêdê jî hebû. Me rewşa wan pirsî û hemûyan peznê rêxistinê da û kêfxweşiya xwe anîn ziman. عن أعرب عن سعادته يعني دائما هو الفكرة أنه Fikir her tim ew e ku qada çandî rawestayî nebe, her tim liv û tevger tê de hebe, fikir tê de bên pêşkêşkirin û proje bên gotûbêjkirin. من أجل أن نصل إلى دائما حالة التمكين. Da ku em her tim bigihîjin rewşa bihêzkirinê, rewşa mînbera ku dengê her kesî digihîne. الرؤية المستقبلية هي تمكين الشباب السوري. Vîzyona paşerojê bihêzkirina ciwanên Sûriyê û bilindkirina asta serkeftinê ye. Her ku em serkeftî dibin, em ji nû ve li ser xwe ser dikevin û bi vî awayî. Ez ji serdanvanan re dibêjim ku hûn îro li pêşangeheke dîrokî ne. Ev pêşangeh bi her wateya peyvê dîrokî ye. Ez texmîn dikim ku rewşa çandî li Sûriyê ti carî wekî îro geş nebûye û sedema eşkere bêguman azadî ye. Asta azadiyê ye. Me soz da û em li ser soza xwe man ku ti çavdêrî li ser pênûs, fikir û afirîneran nîne. Şaristanî ji vir dest pê dike, azadî li vir dest pê dike, fikir li vir dest pê dike, lewma bêyî azadiyekê kûr çand nabe. ثقافة بدون حرية.